Kebap burada efendim, buyurun. Lankarê yekemîn Festîvala Kebaba Cağate durist kirin. Kebapêjan yek destgehê xwe vekirin û hunerê xwe nîşana hezkerên kebaban kirin. Şarê Erzurumê bi kebaba cağ gelek bi navû denge. Li gorî kebaba Rihayê û Edeneyê kebaba Erzurumê yekser cudatiya xwe him di şiklê çêkirinê û him jî di warê tamê da diyar dike. Di vê festîvalê da xeyrî kebaba cağ, şarkûterî ku dikanên zeytûn, penêr û tiştên ku wek wan lê tê firotin jî vebûn. Armanca kebapêjan ew e ku kebaba cağ ya Erzurumê bi şêniyên Enqerê bidin nasîn. Erzurumluyum. Ez ji Erzurumê me. Li Enqerê du kardiyê min hene. Kebaba çax li gurî kebabên din cuda ye û tamaka wê taybet heye. Armanca me ew e ku em hem kebaba çax û hem jî Erzurumê li heşteyek vilayetên Tirkiye bidin nasîn. Kebap, Erzurumcu. Erzurum Cağ Festivali yapıyor. Em festîvala kebaba çax ya Erzurumê neha dirûst dikin. Ji ber vê jî em hatine lêre. Her tiş baş diçe. Lê mixabin baran heye. Eke baran neba, de gelek niştecîn Enqere bi hatbana wê derê. Lê dîsa jî eleqeyeke mezin heye û em pir keyfxweş in. Di vê festîvalê da ji xeynî kebaba cağ berhemên wek şarkûterî ji Herêma Kurdan û Herêma Tirkiye hatin pişandin. Wek penêrên qaşar yê Qersê, qeysiyên Meletiyê, zeytûn, mewîş û her wekî din. Ahmet Ali Çakmak bi xwe ji Erzurumê hatiye û di vê festîvalê da dezgeh vekiriye. Ew hestê xwe wiha diyar dike. Firmamız yaklaşık 45 yıldır Erzurum'da üretim yapmaktadır. Kompanya me nêzîk 5 sala li Erzurumê berhemên xwe çê dike. Îro jî em li Enqerê gihiştin Erzurumiya. Li vê derê em berhemên Erzurumê yên xas didin nasîn. Wek lûbî, penîr û gelên tiştên din. Gelek baş derbas dibe. Erzurum bajarekî kozmopolit e. Sedan heştê li Erzurumê Kurd dijîn. Yên din jî Tirk, Hemşînî, Laz û hin grûpên etnîkiyê dîtirin. Wek kebaba cağ, tizbiyên Erzurumê jî gelek bi navû dengin. Eyüp Demir, Denge Amerika, Enqere.